Êvar baş bînerên hêja bînerên kanalê Badînan sat bînerên bernamê Êvara Badînan. Xweşhalî ve ve careka dî ji vanê me digel hevenî bû ve ji bo pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernamê hewayê rojane bernamê Êvara Badînan. Pîviyawiyekî ku ew bû te di vê xelekê de me bû destnîşankirî bi te cihê razemendiya wan bişên çendekê xizmeta hewayên berêz bikeyn. Berzan babetê me yê vê xelekê dê girêdayî bi ser çawaniya parastina filiklorî û dîsan ew girîngiya ji layê me Kurdan ve bi filiklor û keltor û keleporî tê tedan. Bi vê mebestê jî em rabûne bi mêvandariya zorberêz Ref'et Recep Serokê Beşê Keltorî li Rêveberiya Giştiya Rewşenbîriya Duhokê. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ev bo êvara Badînan. Zor spas bo programê te û spas bo vê mêvandariyê û pîtepêdan filiklor û keltorê kurdî. Zor spas mamosta. Helbet bîneran hin jî dişên bi rêya wan ji malê ser şaşa me diyar peywendiyê digel bernameyê de bikin û her serinc û têbîniyek û pirsiyarek aha bit hîn şên bigehîne mêvanê me yê vê xelekê. Mamosta gel destpêkê em behs bikin ku filiklor çi ye û çi tê te hejmartin bo filiklor? Belê. Ji bo asankirina ramana peyva filiklor me divêt bînerê me jî bizanit ku peyva filiklor peyveka biyanî ye. Ramana wê ew e dab û nerîtên miletan. Yanî em şên bijîn bi erebî adat û teqalîd şuûb. Yanî her miletekî hindek dab û nerîtê teyên. Vêca ew dab û nerît bigireş rê û rismê dijîn înanê, cil û bergin. Yanî her tiştekê girêdayî adatê wî miletî ev e dibêjinê filiklor. Belê. Mamosta gelek cara me gulê dibîtin ku filiklor û keltor û kelepor. Çi ciyawazî navbeyna va her sê peyvan de heye? Bija peyveka dî me hey ew keltor ew jî her yanî zimnê filiklorî ye bes tayekî dî ye. Em şên bêjin keltor ew tore ew ê wî miletî yanî bi ramaneka dî ku torê nivîsî vedigirit. Yanî ji çîrok û serhatiya û yanî tiştê edebî yê wî miletî. Kelepor bi wan tiştayê an wîn kelûpelê ew milet bi kar tînît. Yanî wekî kelûpelêt nav malê, kelûpelêt mirovê Kurd hizir kiriye an çê kiriye bi destê xwe. Ev e kelepor e. Belê. Mamosta gelek cara me me gul filiklorê dibî çêdibîtin filiklor gelek me wesatê bigehin ku filiklor tenê bû stranê ye. Aya filiklor eger em behs filiklorî bi giştî bikin stran tenê yan gelek tiştê dî filiklor xwe vedigirîtin. Nexêr cihê daxê ye vê gavê wekî gelek tiştê dî yanî hema dibêjin ev e filiklor e. Filiklor stran bi tenê nînin. Wekî nuh me ev peyve şirove kirîn me hindekê ramana we diyar kir. Filiklor kelepor, keletor hijmareka zor iş iş dabû nerîta ye ev hemîş miletê Kurd vedigirit. Filiklor û keltor û kelepor ne bes stran e. Vedigirit iş wekî me gotî iş dabû nerîtê rê û rismê jin înanê yanî yê cil û berga yê şevbêriya yê hindek adate tên yanî wekî em bêjin hindek şûlê hey yanî di nav miletê Kurd de cêwaze digel miletekî dî ev e binê. Xelkekî vê gavê hizir diket hema tu bêjê filiklor dibêjte te bes stran e. Me hindek tiştê heyê nivîsî wekî dastana, wekî çîroka, wekî serhatiya, wekî gotinê mazina, wekî pêkenîna, wekî tiştê min û tişt e. Yanî ev hemî nav tayê filiklorî de ye. Me kelûpelê teyên ev kelûpelê di nav malê de ev ê mirovê Kurd bi destê xwe yê zêrîn çêkirî û bi kar înayne ev e jî tayekî dî ye ji filiklorî. Yanî ku em filiklorî ne bes hisê bikin ku stran e û awaz e û hind. Mamosta boçî yanî piraniya yanî piraniya ji me ku em wasa te digeyîn filiklor tenê stran e. Tu bêjî eger çi ne ku bo wasa bo xelkî diyar bû filiklor tenê stran e. Tu zanî ne pîtepêdana dam û dezgehê ragihandinê, televizyon û radyo, yanî eger bên berê xwe denê programê filiklorî hema dê bes berê xwe denê stranê dibêjit. Yanî du stranbêjek dihên strana bêjin. Yanî heta digeh te hindê ew waş wa stranbêja nade te axiftin ku hindek li ser stranê jî baxivin. Boçî? Çunku heger xelkekî hemî dît ev e filiklorê me bes stran e, çû pêzanînê te wisa ser nabin. Bes bila filiklorî hemî bidene nasîn. Ji kelûpela, ji keltûrî, ji adat û teqalîda, ji hindek rê û risma, hindek hindek amîra, hindek ez şêm bêjim hindek gotina, hindek serhatiya, ev hemî folklor e. Vîca dam û dezgehê me yê ragihandinê, ger rêzgirtinan biwa, televîzyon bit, radyo bit, ew pîtê nadenê. Neke bila programekê taybet hebit ez xwe dibêjim. Bila va tişta bi dete nasî. Vê tu li ser ragihandinê disepînî ku ew neşiyayîne wekû pêdivî girîngiyê bê. Vêca an helbet ragihandinê jî egerê xwe hey yanî. Çunku heger ragihandinê bi wê şêwazê neyînî dibe stranê. Bila eva tişta an em şên bêjîn vê folklorî hemiye kom ket di programekê de an hejmareka programa de bila va tişta bi dete nasîn. Belê. Mamosta eger em behs li Kurda bikin ku xudan folklorekê zengîn e, ta heta vê gavê ta Ewrûkê jî çawa şiya vî folklorî vî keltorî parêzin? Tu zanî folklorê me em bi xwe miletê Kurd bi folklorê xwe têne nasîn. Gelek ji folklorê me yê berze bûy. Ew jî ji egera hindê ku ez bêjim devera me neya tena bûye û ew rejîmên em ketîne bin destê wa hind pîte pê nedaye û ez şêm bêjim dijayetiya folklor û keltûrê me ye kirî û heta mêjûya me jî û nasname me viya berze ket. Yani eger em bên berê xwe dêne berî serhildanê bawer bike me çi tiştekî wisa yê folklorî li vî bajarê Duhokê jî nebû ku xelkek bizanit ev e hindekiş hindekiş keltûr û folklorê me ye. Ji bilî hindê Rêveberiya Perwerdê gelek cara hindek pîşangehê folklorî bi harîkariya mamostayê dilsozê folklorê kurdî da qutabiyêt xwe evê qutabxanê da agehdar ket her êkî tiştekê folklorî kiç ba kur ba da ji malêt xwe înît û kom ken da pîşangehekê veken bo rojekê duwa an jî bo demijmêrekê duwa û da raken. Hikûmetê netêla ev tişte berbelave bibin. Ev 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 berzebûne egerê hindê bû ku folklor nemînît beref nemanê biçit. Lê piştî serheldana noto êkê pîteyekê baş bi folklorî û keltorî hate dan ew jî bi rêka vekirina muzexana Duhok ya folklorî zêdebarî hindê gelekê dî gelek qotabxanek yanî taybet rêveberiya perwerdê li Duhokê pîte pêda û vê dîmahiyê kulîja jî Zankoyê Duhokê gelek ev pîşangeha û ev nîşandana folklor û keltûrê kurdî yanî berbelave kir. Zêdebarê hindê her berî serhildanê jî hindek mamostayê dilsoz hebûn li Duhokê fere mirov çu cara wa ji bîr neket ku çend pertûkekê di folklorî çap kirîne bi harîkariya xelkekî ku li gunda geriyayîne û ev folklor û keltûre nivîsiye çi çîrok bi, çi serhatî bi, çi gotinên mezina bin, çi pêkenîn bin, çi tirane bin, çi dastan bin hemiyê di kom kirîne di pertûkê di xwe de. Û em şên piştî hingê navê te jî li def me paristîn em şên wek rêzgirtin navê te hindek ji wan mamosta bêjîn. Ev e di vê di vê qonaxê de eva piştî serhildanê viyaba me pîtehekê gelekê pitir daba folklorî. Her çend e televîzyona yanî dîv şiyanê xwe texsîr nekiriye lê gelek ji tayê folklorî yê dihêlayn. Yanî hema bes giringiya daye tayekê diyê folklorî hindek tayê diyê folklorî yê dihêlayn. Em dibêjin folklorê me yanî yê yê berev pêş ve çi tiyê tî tên te pêş bes ne tu wî astê pêdivî daye bi rastî. Yanî ev e ev e şinotoyekê heta vê gavê divêt me gelek ji folklorê xwe paristiba. Gelek gelek pertûkê dî me çêkiribane. Gelek geriyabane. Ev e jî dimînît ser milêt hikûmetê. Ku ez xwe dibêjim pêdivî ye ne bes li Duhokê, li Duhokê, li Hevlêrê, Silêmaniyê her êk ji wan dezgehekê taybet li va parêzgeha hebit hindek mirovê taybetmend an kesanê taybetmend an hejêker an bisporê folklorî keltûrî geriyabane li bajarên Kurdistanê, li gunda, li dev pîremêra, dev pîrejina, dev ev kesanê dan emir ev tişte xirve kiriba. Vîca hemî tayê folklorî. Çimku heger tu ev sale çênekey, saleka dî bi dest te nakevin. Û ev mirovê dan emir heger hat û Xwedê neket, yanî çûne ber dilovaniya Xwedê, ew tiştê ew dizanin ji peyva heta danenasîna kelewpelekî bawer bike hemî dê digel xwe bet û nizanit û em dê bêbehr bîn. Lewma fere li ser. Milêt hikûmetê ku vî dezgehî her yanî divêt divêt berî nûke danaba. Her çende hindek hindek dezgehê heyn bes şûlek şûlekê baş ciyê kirî. Yanî li Duhokê li Hevlêrê Silêmaniyê bes net astê pêdivî de bûyne. Yanî dezgehekê rabûy govareke çap kirî çend vekolîn an em şên bêjîn çend gotarê filklorî an tiştê filklorî yê tê de belave kirî. Salekê dû ew govarê hatiye qepatkirin. Dezgehekî dî hatiye danan ku tiştekê filklorî biket, salekê dû hatiye qepatkirin. Yanî mexseda min li vêrê wextê tu dezgehekê filklorî an yê keltûrî datnê, divêt eve yê berdewam bit û vekolîn û tiştê xwe berdewam vecamandina. Mamosta tu bêjî bo çi eve nemaye berdewamî? Nizanim yanî ez xwe jî nizanim. Kesê xwe nenekiriye xidan yan yan ez şêm bêjim folklorê yanî palpiştî nînin. Yani heta vê gavê jî yani heta vê gavê jî me dezgehekê wisa nînin ku lêgeryanê biket. Yê heyn yani vê gavê Enstîtuta Keleporê Kurdî ya heyl Duhokê şûlê başê kirî nabêjim nekiriye bes ne tu wî astî de ye ku em bêjîn. Yani gelek ji çend pertûkekê çap kirîn derbarê folklorî çend stranekê kom kirîn yanî yê kirîne CD yê belave jî kirîn bes ez dibêjim ne tu wî astî de ye astê pêdivî. Çunku ez dibêjim heger vê gavê tu wî şûlî nekey tu piştî 5 salê dî an 10 salê dî dê geleka bi zehmet be. Çi pêdiviyê bikin da ku wekû pêdivî ev tişte bide nîşandan? Pêdiviyek destpêkê em dezgehekê taybet bi folklor û keltûrî li parêzgeha Duhokê yanî ez behsî Duhokê û divêti li Hevlêrê jî hebit Silêmanî hebit Kerkîkê hebit Helebçe hebit her bajarekê Folklor yanî yê kurdî tê de hebit divêt hebit. Ev ê. Zêdebarê hindê ev dezgehe ne bes rabûn bi çapkirina û vecemandinê. Divêt ev ev dezgehe hindek şûlê dî jî biket. Şiwana gêrana vîstevala. Vîstevalê di folklorî keltûrî. Dibêjin li dezgehek li Duhokê bila her sal vîstevaleka folklorî biket beşdariya hemî deverê bi ser parêzgeha Duhokê ve. Çunku folklorê devera Akrê û Zêbariya û Herkiya û Sîrtiya ya cuda ye hindek şiwana dabû nerîtê to cuda ne şiyê Sindiya û Zaxo û Nêrweya û Nihêliya. Eve hemî vîstavalek salane hat bekirin her êk şiwa hindek dabû nerîtê xwe hindek kel û pelê xwe hindek tûrê xwe hindek çîrokê xwe hindek stranê xwe tê da bara belave kirin. Zêdebarî hindê ev dezgehê em em jê dibêjîn hege hate damezrandin tişêt salane Yani hindek karsazên kurdewarî ev ê dikevin datat nekirin bû me bîn te pêş. Yani çarçovê vîstevalê de an cuda ji vîstevalê. Yani tu berê xwe bidê me em şên vê gavê heta 40 50 reng û corê xwarinê folklorî bînin. Em şên heta 200 300 reng û corê giya û dermanê folklorî bînin ku berê hindek hat gotinê nûjdarêt milî ev giya û dermane heta nûkeyê jî yê teyn. Yani em şên reng û corê cil û bergê xwe Kurdî di va vîstevala de di va çalakiya de pê nîşa xelkî bideyn. Hindek pertûka an hindek mamosta bînîn bo me li ser folklorî paxivin. Hindek mamosta bînin bo me li ser çîroka folklorî çunku çîroka folklorî ya cêwaz e ji çîrokên hevçerxê nûke. Hozana folklorî ya kevin ez şên bêjime te bendê folkloriyê dikevin cuda ne, çîrokê te cuda ne, serhatiyê te cuda ne, yani heyranokê te cuda ne, şeverokê wan cuda ne. Divêt eve ev dezgehê ez jê dibêjim eve hemî karê wa bit û zêdebarê hindek tiştê dî jî ku nehêne bîra me eva tişta biket da folklorê me birêve biçit. Ema ku heger em bêjin hema folklor yan bes stran e û dehwat e, nexêr. Ev folklore hemî van tişta vedigirit û divêt wekî dibêjin bi giringî van tişta wergirit heger ne bawer bike em dê bes zanîn folklorê me bes stran e û zêdetir ne û dehwat e. Ger rêzgirtina min bû hindeka bawer bike heta vê gavê geleka destkarî jî ya di stranê de kirî, stran jî ya xirab kirî. Mamosta vê çend kar têkirin ser folklorî heye? Ez xwe dibêjim geleka xeter e. Yani tu stranê folklorî bi guhrî an kar destkariyê tê de bikî. Ez gel hindê me muzîkejenê me, stranbêjê me wextê tên stranbêjek straneka folklorî tînin. Berî hemî tişta tu vê destê xwe nekete peyva. Mamosta li virê eger vî hunermendî destkariya va peyva kir, aya çi îcraatek gel vî hunermendî tê te kirin yan jî Xwedê heta bigire kesê îcraatê digel kesê nekiriye. Yanî eger çi ne ku heta vêga vê îcraat gel van hunermendan hatine kirin ev destkarî Ev ê jî ku ku em şên bêjin me çû sîstemê tosa nînin ku em an an sîstemek an yanî tiştekê girêdayê folklorî ku em sansorekê danêne ser hindeka stranbêj bi keyfa xwe têt hindek hindeka hemyane ha. Hindeka peyvê tu diguherin, awazê tu diguherin. Vîca bo guherîna peyva ev e geleka xeter e. Çimku peyvê di stranê kes nizane di xidanê wê kî ye. Ev e folklor û keltûrê miletî ye ne yê kesî ye. Divê behra here mezin destê xwe neketê. Awaza tu we jî divê destê xwe neketê. Yanî neguherit. Bila tewzîeka mûsîqî ya hevçerx yanî an mûsîqîyek mûsîqeka can de tê. Ez ne mûsîqî me bes şêt Îstîşare bi mamostayekê mûsîqê biket. Elhemdulillah me me derçûyê di Peymanga Hunerê Ciwan hene. Me mamostayê di mûsîkejenê here serkeftî me yê hene. Bila îstîşarekî bi êkî biket ku di çarçovê wê selîqê wê mûsîqa folklorî jî de nederkeve. Çunku hege derkete eve eve bû straneka dî û eve bû awazeka dî û eve bû bû straneka dî yanî nabîte folklor. Belê. Mamosta li vêrê eger destkariya peyva û mûsîqê jî hate kirin çi tamek di vê stranê de mînîtin wekû folklor? Xwedê ev xwedê dê wekî destpêka stranê dê her mînît wekî xwe. Xelk jî dê her tame folklorî jê bînît lê ne hemiyê. Yanî ew ê ew ê vê gavê ku xwe dete stranê hege strana folklorî bit wî stranbêjî bi ciwanî got û bi selîqa wê jî got û her ev peyv gotin ew ê guhlê det dê hejêkerê wê bit û dibiştê destê te dixweş. Lê heger wî dît ku peyvê tu yê awaza lê wê te guhertin, dibêjte te ji jê çênekir. Û mixabin em herê çê dikeyn û em herê mesrefê dikeyn û em herê zehmeta xwe dibêjîn û em herê stranê jî dibêjîn, bila bi ciwanî û rêk û pêkî çêkin. Mamosta li vê heke ev peyve û ev awaza hatin dest hatine destkarîkirin, aya tu nabêjî heta çend sala ki dê folklore dê berze bîtin? Helbet, çiku ev cîlê nûke çit cîlek bêt şnîka ku xwe bidete vê stranê, Ku ev strana seqet kirî. Vica îlla Allahumma êk berê xwe bide tê bizanit ku ev strane ne awî ye an destkariya tê de kirî. Ev e jî yanî dê piştî hingî piçekê folklorê me jî mişeweş bit yanî dê dê tarî bit. Em bizanin kîşka dirist e ya vî an ya berê. Yanî heta hindê jî dê dê li ber xelkî jî berze bit. Bes bo mamosta bo çete weke sansurek ser van kara nehatiye danan? Ev dezgehê tête danan. Evê em em behs jê dikin. Heger hate danan û û mirovê şareza û yê bispor û û yê hejêkerên folklorî hatine di nav de, bawer bike dê şên sansurekî jî danine ser wana. Çimku heger stranbê heger di vî dezgehî de hindek mamostayê şarezayê mûsîkî yê yê mûsîkî bi şêweyekê zanistî hatine tê de, ew qebîl nake stranbêjek wekî dibêje tecawizekî biket, hindek awaza biguhirit an peyva biguhirit, heger hindek mamostayê hozanvan an ez şêm bêjim yê torevan hatine di nav wî dezgehî de ez bar nakem stranbêj şê tecawizê biket bo her tiştekî bo bo dehwata jî yanî heta ez dê ez dê piçekê behsî dehwata kem bi rastî hindek dehwat têne kirin niho em dibêjinê folklor. Divêt em folklorê ji kevala cuda keyn. Keval. Keval yanî lewhe. Hindek tîp û grûpêt hunerî ger rêzgirtinan biwa hindek şûlê başê kirî wek keval. Bes ne folklor e. Ev e ne folklor e. Û hindek reng û cûrê dehwatê dikirîn dest xweşiyê li wa dikeyn. Bes bila em têkel nekin keval cuda ye ji folklorî. Wextê tu tiştekî çêdikey tu yê kevalekê çêdikey. Tu wextê tu dehwatekê meselen dibêjin dehwata Şêxanî. Dehwata Şêxanî dehwata em dizanin çend piya dê çi dê çawa zivrit dê çawa beropişt hêt dê çawa ev ket kes naçe bi destkariyê di vê dehwatê de biket. Wek livîn. Bes tu bê evê Şêxaniyê tu bi şêweyekê keval pêşkêş key tu hindek guhrankariya tê de bikey ez şêm bêjim hindek heyên biraderên dê hindek Livîna lê zêde kin dibêjin ev e dahênan e, ev e dehwata me jî xirab kir. Bila keval cuda bin, folklorê me dehwat cuda bin. Bijî dahênan di folklorî de naçe bî bide nîşandan? Dahênan di folklorî de naçe bi çunku ev tiştek e. Tu wextê tiştekî dî çêdikey tu bi xwe çêke bêje ev e dahênan e. Di kevalekî de çêke. Livîna hindek hindekî tem vê gavê hindek dehwata çê dikin ne folklorî ne. Ev jî dahênan e. Yanî rengekê corekê dehwatekê dikin me bi xwe gelek cara Facebookê jî da me dîtin hindek dehwata dikin bar bike ne folklor e bes dahênan e ji wî kesî an ji wî grûpî destê te hat xweş. Ev jî piştî çendîn sala heger em li dîfwa biçîn ev jî dibî te wekî dabû nerîtek dê ev ji vî wergirit ji vî wergirit çê dibî te folklorê miletî an ji dahênana kesekî. Belê. Mamosta te behs li danana dezgehekî kir tu pêşbînî dikî ku dahatî de ev dezgehe bête damezrandin û vê sansor li ser hemî hemî corekî folklorekî bidanî. Xwedê heke hikûmet dete dilê xwe di vî dezgehî danêt wez hêvî dikem palpiştiya mamostayê zankoyê palpiştiya hemî folklornas û şareza û û bispor û hejêkera bila evê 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 babetî livînin yanî biazirînin. Li def dam û dezgehê ragihandinê, li def radyoya, li def dam û dezgehê rewşenbîrî bila dezgehek hebit. Ev dezgehe yê taybet bit folklor û keltûrê miletê Kurd. Bila li hemî parêzgeha hebit. Bila hindek kesanê şareza û bispor bêne tê de. Bila palpiştiya we bête kirin. Bila bi hemî hemî layekî ve. Ne bes giringê bidene stranê an mozexanê an tiştekî dî. Bila bizanin tayê folklorî çend in û çawa ne û dê em her her tayekî bila grûpek hebit. Ew grûp bila palpiştiya we bikin ku pişên vecemînin û evan hemiya parêzin çunku bawer bike ez bêjme te miletê Kurd nasname wê folklor û keltûr e. Heger te folklor û keltûrê xwe dest da dê gelek tiştê dî dest dayî. Çunku ji folklorê yanî bo nimûneyek ez bi te bêjim gelek ji folklorê me min berî nûke jî got di strana de hindek mêjûa me tê de, mêrxasiya me tê de Kurda, hindek eşq û evîniya tê de, xweşiya tê de, nexweşiya tê de, evîna tê de, viyana tê de, xiyaneta tê de, yanî hem fêlbaziya tê de, hemî tiştê di va di strana de heye. Ev jî keltûrek e, folklorê miletê me yê vana ye. Ji bilî hindê heger bên berê xwe dene gotinê di mezina û serhatiya û ev tişte pir ji te mêjûya me Kurdiya tê de. Mamosta cenabê te behs li nîşandana tayekê folklorî kir. Ji layê dezgehên ragihandinê ve. Tu dibînî nîşandana tayekê folklorî çend kar tê kirin ser folklorî bi giştî diketin? Ev xwe her tayekê nîşan de jî destxweşiyê li we dikin lê nizanim ew ew wisa tê digehin ku stran stran bes folklor e nexên stran folklor e wekî me gotî yanî bi hemî tawa ve bila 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 karî ser bikin yanî bila bila ne bes kene stran çunku stran wextê tu tayekî nîşan de tayekî nîşan de nîşan de nîşane de dê folklor leng bit yani dê lawaz bit û xelkek jî vê gavê jî yani xelkekê me jî vê gavê hindek cihêl hindek xelk dê bes bêjit hema folklorê me bes stran e bes ev ê dan emir ev ê di vê gavê hindek pîre mêr û pîre jin û yani baw babêt me û yani pîrêt me li vê gavê jî ev ê mayn ev ê dan emir wextê dibînît tiştekê hosa dibêjî pa te eva ji bîr kirî û te eva ji bîr kirî û te çîroka ji bîr kirî û te yanî divê giringiyê bidene vê jî. Yanî bû ne bû bila bes bû hindê bit ku em televizyona xwe an şaşa xwe pê bir bikin pê pir bikin bila dam û dezgehê dî bila radyoyê jî giringiyê bidenê bila nivîsînê jî giringiyê bidenê. Bele. Mamosta cenabê te behs li wan pêşangehan kir ew ê lê laya rêveberiya giştî ya perwerdê ve hatine nîşandan. Van pêşangehan çend xizmeta folklorî û keleporî kiriye? Ez vê gavê jî dibêjim ewa pêşangeha gelek kar tê kirina li qotabî kirî û mebesta me jî li vêrê qotabî ye. Yanî eger em ji qotabxanê qotabî fêrî kel û pelên folklorî bikin, tiştê keltûrî bikin, ku dê çawa cilkê kurdî kete ber xwe, dê çawa dersokê girê de, dê çawa kiçik cilkê kurdî kete ber xwe, dê çawa zadî çêket. Yanî van van pîşangeha geleka xizmeta folklorî kirî. Lê pêngaveka dî jî ya havetî ez seranserê Kurdistanê ez şêm bêjim her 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 perwerdê yanî eva kiriye bihara xwe vê gavê yêş yêş çarçovê pîşangehê jî derketîn. Destê tu hat xweş yê digehiştîne qonaxa hindê her qutabxaneyek an her çend qutabxaneyek yê vîstavaleka folklorî yanî digêrit. Tu berê xwe dê di nav qutabxaneyekê de. Cil û bergê nîşa xelkî dan, kel û pelê nîşa xelkî dan, dehwata dikin, xwarinê folklorî tînin, yanî hindek karsaziya dikin, distarî û hindek şûla û hindek wekî dibêjin tişta çê dikin. Yanî a ev ne. Hindek ji wan hindek dehwata dikin, hindek ji wan hindek gotina dibêjin, hindek ji wan hindek serhatiya dibêjin. Aha ev ne. Yanî çarçovê pîşangeha biçîk yê derketîn vi gavê dikirîne fîsteval û destê te wat xweş teban ez ez tiştekî bêjim mamostayê di van qutabxana ji seretayî bin ji navincî bin ji kolîjê û zankoyê yanî hemiya bawer bike ev hemî zifr te ve bi wan mamostayê xemxorê di folklorî ku wan qutabiya pal den. Lewma jî ev ne yanî bes niye yanî ku em bêjin bes vana bikin. Bila hêşta palpiştiya we bikin da tiştê mezin. Yanî ez şêm bêjim heger em em ev sala her qutabxaneyek an her çend qutabxanek vîstevalekê bikin, bila paşî perwerde li hizirên hindê biket vîstevaleka salane bigêrit ya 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 ez şêm bêjim ya folklorî beşdarbûna 20 qutabxana. Bila zankoa Duhok beşdarbûna çend kulîjeka bila vîstevaleka mezin bigihêrit. Bila beşdarî parêzgeha Duhokê tê de hebit, bila beşdariya Akrê tê de hebit, Amêdiyê, Zaxo yanî evan vîstevalê ev ê berî nû jî min behs lê kirî qutabîya jî vetêt. Qutabî jî yanî em şên wextê va tiştan nîşa deyn heger ev cîlê vê gavê biçit jî em biçîn jî çend salekî dî ew dê hel dêv wê keltûrî çit û wî dabû nerîta çit. Rast. Mamosta cenabê te behs hindê kir ku keltûrê me û folklorê me şilayê çend welata van ji bo hindê ku nasnama gelê Kurd berze ket ev keltûre diziye yan biriye. Tu bînî ku çawa ev keltûre carek adî dest dest mekevî te ve. Belê. Bi rastî gelek ji tiştê me yê folklorî û tiştê me yê şînwarî jî we her çend e em me nevêt em têkeliya şînwarî biket lê ez şêm bêjim berî serheldanê hind giringî ne pê netata dan. Ewa may jî heta serheldanê li destpêka serheldanê gelek tiştê me derket. Gelek xelkek hebû ew tişt derê xiste ji derve vîca firoti parey û wî wextî jî çi sansor ser nebû hema li tuxîba wextê çûn hindek pirêkêt qaçax hindek tişt dibirin bawer bike welê hat dîmayîkê hindek ji bazirgana ji Tirkiye tatin heta berkêt me evê destkirdêt mirovêt me evê çêkirîn ew jî dikirîn birine ji derve. Lewma her di careka jî zivirim ev dezgehe û hikûmet nehêlin çi tiştê dî derkevit û ev tiştêt gelek vê gavê jî yêt hindekêt heyên kesanêt xelkê Duhokê û Hevlêrê û Silêmaniyê û gelek bajarê Duhokê hindek tiştêt heyên yêt folklorî yê li devwa yêt helgirtîn. Vîca heger hat bû ew hejêkerê folklorî bit yê li dev xwe paristî an wek rêzgirtinek li bab û bapîrêt xwe li dayika xwe li pîra xwe ku yê helgirtî şanaziyê pê dikevit li devî hikûmet dişêt van tişta hemiya vecemînît û me gelek cara jî bangewazê di xelkî kirîn me gotê bînin em dê an dê ji we kirîn an jî bînin danne muzexana folklorî wek emanet eve eve jî dimînî ser milêt hikûmetê ku bi zîtirîn wext van tişta hemiya vecemînît û ketet muzexana ve ku bikirit. Yanî van tişta ji xelkî bikirit da nehê wel xelkekî neket ku heger êkî niyeta hindê jî hebit wî tiştî bete ji derve pareyekê mezin firoşit em bîne rêgir bo çê ku da vî tiştî parêzên ne bîne rêgir ku ku tiştekê dî bit bo mebesta me mebesta me ew e ku em parêzên berî bi tişte ji derve em jê bikirin çunku ez xwe jî vê gavê dîf pê zanînêt min eve çend sal ez rêveberê muzexana folklorî û beşê keltûrî li rêveberiya giştî ya rewşenbîrî ez dizanim hindek kesanê heyên bawer bike gelek parçêt folkloriyê wa li dev wa li met muzexanê ji da nînin û li çi erda jî nînin yê li dev xwe parastî cihê şanaziyê ye bila li dev wa bit bes bila nîşa xelkî jî bidet bila bîndet methefe ve bila bînî pîşangeha ve bila fîstevala derbê xwe da xelk bizanit tu tesewir ke li dihî li Facebookê biraderekî bo min îhtîmal hege vê gavê jî gul min bit min rêzgirtin bo heye amîreyekê li def. Em nizanim li kêrê îna ye. Ew nizanit navê wî çi ye. Ewî pisyar kir gote min eve navê wî çi ye. Min bersiva wî ji ya day, min a gotî eve me nînin. Bes ez zanim evê çi ye û ez hîvî jî lê dikem ew birader heger ew hebit bila bînîte muzexana Duhok ya folklorî em dê pêzanînan jî deynê û me divêt xelkekî bizanit çunku ev amîre yê me yê Kurda ye. Û me vê gavê li Duhokê jî ew amîre yanî eve çend sal e ji ez muzexana Duhok ya folklorî min nedîtîne bes ez zanim ew yê çi ye yanî gelek biraderê dî tiştê heyn em hez keyn hikûmeta me bi çavekê hejî berê xwe dide vî folklorî vî keltûrî van tişta parêzit û bînît û her dê zivra me ve dibêjim ew dezgehê ku dê dihête danan dibîte erkê wî ev e. Bi kirîn bit, bi înan bit û û wekî emanet jî bin. Gelek cara jê gotî hege biraderekî hindek tişt hebin ez dê bime kefîlê wî ku ew wî tiştî bînî dan te muzexanê wî divê salekê şeş heyva bila paşî bi xwe beteve. Yanî ku em nabêjin ev e milkê me ye. Ew milkê wî ye bes ku xelkek bizan. Mamosta nûke tiştekê folklorî kelepûrî def mîdan def em malat xwe da îhtîfazê bikin em parêzîn. Aya em dê çi faydekî jê bînin eger xelk vî tiştî nebînî? Tu zanî min gotî, min got îhtîmal e ew şanaziyê pê diketiye bavê wî ya bapîrê wî ya an ew hejêker e. Bes ez jî dibêjim ev e jî guneh e. Yanî yê bavê te ye, bapîrê te ye. Bîne danê muzexanê bi emanet. Ez bo te bêjim geleka yê înan. Yanî hindeka bi gavê ger rêzgirtina min biwa geleka tiştê înan ê danene muzexanê û me navê wî jî yê ser nivîsî. Me navê gundê wî jî yê ser nivîsî. Û ez ez bêjme te hindeka yê nivîsî diyarî yanî bo me ye. Û hindeka jî emanet yê danay. Her wextekê bêt jî yanî ew dê emanetê xwe beteve çunku me wekî bêjî bi nivîsîn teahudeka çêkirî ku ev tiştê yê filan kesî ye. Yanî eger subahê ez wê daîrê jî nemînim ev e wî teahudeka heye ku ew wî tiştî beteve. Bes li mala xwe pêlêt ev e jî guneheka mezin e. Çunku ew tişt milkê miletî ye. Ez nabêjime te ez ferz nakem ser te ku tu bîne û îlla dê danê. Ne. Bes bîne da xelkek bibînît. Xelkekê biyanî bibînît, xelkê me bibînît. Da ev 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 çite nav pertûka da, çite nav televizyona da, da xelkek bibînît. Mamosta li vêrê eger tiştekê folklorî li dev kesekê hebîtin hez ket beramber wî tiştî koşmekê para werbigirît. Muzexane yan ji hikûmet ya berheve parekî pêş bide ku ew wî tiştî dan te muzexane. Berî nûke, berî vê qeyranê û şerê DAIŞ bi rastî me dikirîn û her biraderekê îna ba. Taban em buhayê tu wat zanîn çend in. Da parê wî deynê û da kirîn û danîne muzexanê û gelek amîrêt muzexanê me yê dikirîn û gelek dikanê heyn sîkê biradera heger hindek tişt hat bana def yê nî ku me nebû ewa bi xwe telefon bo me dikir em çûn me jê dikirîn lê bawer bike piştî vê qeyranê wekî dibêjit destê me yê kurt e em jî neşêm kirîn û ew şên bînine def me em darîne def xwe an def xwe heta piçekê wekî dibêjî destê me berfireh dibit em tê kirîn û Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî palpiştiya me ye dê pareyê bo me terxan ket kirin her çend e niho jî me gelek tiştê kirî bawer bike bi deyn jî me yê kirî me yê dane evêrê. Min divêt ez bes peyvekê bêjim sebaret muzexana Duhok ya folklorî niho avahiyê me evêt êtî tê ve bila xelk hemû bizanit ne bes muzexana Duhok ya folklorî tê de ye me sê muzexaneyê tê de yin me muzexana Duhok ya folklorî ya fermî ya hikûmî ya tê de hey ev e muzexaneyek me muzexaneyeka dî ya tê de ye kesekî dibêjine Adil Tûylerî her muzexane jî me bi navê wî ya kiriye Mala Kurda Muzexana Adil Tûylerî teban holeka taybet e ew bi xwe serperiştiyê diket rojane tête wêrê wek fermanberek meydana li wêrê bi şêweyekî girêbest em mûçeyekî jî deynê. Me muzexaneyeka dî ya hey em nûkeyê ser û berê wê dikeyn. Muzexana folklorî ya mamosta Qadir Qaçaxî em nûheyê ser û berê wê dikeyn. Me hindek kel û pelê wê jî yê înan me yê danine di wêrê de yanî beref berfirehî ye. Mamosta ger vêrê ev her sê muzexaneyê di cenabê te behs lê kirî heke hemî bibine êk muzexana mezin û bê êk wecî bêne nîşandan tu vê jî baştir nabîtin? Niyeta me ew e. Me projeyê xwe pêşniyar kir bo Rêveberê Giştî ya Rewşenbîrî Mamosta Eyûb Remezan. Gotî ez hez dikim, wî bi xwe got. Gotî ez hez dikim ev avahî ev ê Tepa Spî. Gotî ez hez dikim hemiyê bikene muzexaneyê folklorî. Lewma niho wek wek qonaxa êkê me ev sê muzexaneyê danan. Me biraderekî dî hey, rêz û silav jî bo wî, Kak Mihemed Elî xelkê gundê Êtîtê ye, dibêjinê Şîno. Ewî ez şêm bêjim heta 7000. Parçêt folklorî û keltûrî û entîke yê di mala xwe ve heyîn. 7000 parçe. Tu nabîne ve ji mûzexaneke ku 7000 parçe. Ne bes mûzexanek, wî du sê mûzexaneyê teyîn. Em yên him hewl deyn, yanî wî biraderê û em ê çûn me sera wî jî ya day, ewî wekî dibêjit pêşwaziya me kirî, lê hêşta em negeştine wê hindê ku em şên me cih jî bo terxan kirî, hege ew yê razî jî bit em her wextekê bîn ewa parçêt wî mûzexana wî dê înên keyne mûzexaneyeka taybet bi navê wî û ew kelûpel her di wê avahiyê û me me holê taybetê heyn yanî yê vala ku em bo wî danên û ka çawa wî şêweyê divêt em dê serederiyê digel kin. Bes ez dê peyvek adî bêjim bo kak Adil Tûylerî ka me çawa ev teamule digel kiriye û ya mamosta Qadir Qaçax û kak Mihemed Eliyê Êtîtî ku heger hato. Wextê ew tiştê xwe tînin ka çend parçe ne, meselen dibêjin 2000 parçe ne. Em her 2000 parça dikeyne lîste nivîsîn, dikeyne lîste nivîsîn û pesend dikeyne rêveberiya giştî ya me û li muzexanê pesend dikeyn ku ev tişte yê filan kesî ye, yê filan biraderî ye û ev e ne milkê hikûmetê ye, milkê wî ye, her wextekê wî divêt bibe teve jî ew yê destûr daye û em pesend dikeyn bi xitim û beşê yasayî yan ku yê qanûnî rêveberiya giştî vê pesend diket yanî bila xelkek hisêb neket wextê em tiştê wî jî tîne di mozexanê ve an tîne di wê daîrê ve bila ew hisêb neket ku ew tiştê me ye ew tiştê wî yê bi tinê ye. Bija her biraderekî ku em bizanîn ku wî gelek tişt hene hejî hindê ye ku dê mûzexaneyekê danêt bila bêt bes çarçovê dihokê dernekevit. Yanî neyê neyê Akrê bit yê Amêdiyê bit yê Zaxo. Çunku em hez dikeyn li her bajarekî Kurdistanê bila mûzexaneyek hebit, bila êkil hebit. Akrê, Amêdiyê, Zaxo. Çunku me me gelek şûlê kirî bo Berdereş, bo danana mûzexaneyekê, avahiyê wa jî avahiyê wa jî gelek şûl tê de hate kirin lê evê qeyranê kartêkirin ser me kir. Li şûlekê baş li Akrê hate kirin bo danana mûzexaneyekê û rêveberiya rewşenbîrî hingî mamosta Mele Elî bû şûlekê baş kir. Niho jî biraderê wê rê şûlekê baş dikin bo danana mûzexaneyekê. Li Zaxo me rezamendiya parêzgeha Dihokê wergirt ku bo terxankirina parçeyeka erdî jî bo danana mûzexaneyekê li bajarê Zaxo, li Amêdê jî her wisa. Lê eva eva ez şên bêjim herdem dijmin wediket ku em dê ava keyn ava keyn dîma hekê nagehîne tiştekî kartêkirinê li hemiyê dikir. Evî şerê wel me kir ne ku ev e projeyê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî ye li Dihokê bi palpiştiya Wezareta Rewşenbîrî û Kargeriya Parêzgeha Dihokê. Belê mamosta gelek baş e. Eger em behs wan muzexanan bikin û seredanan xelkî bo van muzexanan weko pêdivî seredanê dikin ku van tiştên şînwarê bibînin yan jî ne? Belê. Bi rastî me gelek reng û corê seredanayê heyîn. Seredan niho xelkekê hey xelkê Dihokê bi xwe her çend e piştî em veguhestin seredanê me yê kêm bûn çiko cihê me piçekê dîr bûy. Xelkê Dihokê tên seredana me dikin ev e êk xelkê biyanî ew ê tên wek geşt an wek şand têne Dihokê an Kurdistanê gelek tên mirovê biyanî tên seredana me dikin. Ji bilî hindê Me hindek geştê tên yê navxweyî yanî ku bişên qotabxaneyê zankoya kulîja mamostayê wa yanî warê wanê kurdî an qotabxanê navincî û seretayî yanî bawer bike heta yê yê rewdê jî tên mamostayê wa tên wan qotabxana tîne def me bere bere yanî wecbe wecbe tînin û me biraderê me li wê rê teyn bi wan şirove dikin wêna digirin pisyar dikin. Heger em vê gavê vê giringiyê bideynê ku xelkek an qotabî vê fêr bin, bawer bike gelek baş e. Çunku gelek tiştê hey, yanî ez xwe yê li mûzexanê gelek tiştê hey hinde cara qotabiyê zankoyê têt tiştekî dibînît nizanit ev e çi ye. Ya fere heta di babetê di pertûkê di xwendinê de li çi qonax bit. Fere Wezareta Perwerdê hindek tiştê folklorî yê me bikete di nav van pertûkê di xwendinê de. Hindek amîra bikete tê de. Hindek yariya bikete tê de. Hindek serhatiya bikete tê de. Ka çawa berê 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 rejêmê hindek mêjûwa xwe ya ya ya. Ya reş dikire di nav pertûka de wel me dikir ku îlla em vê bixwînin û me dizanîn jî ya xelet e. Hindek hindek giringê bidene folklor û keltûrê me, dab û nerîtê me, nîşa xelkî bidin. Ev ev wênê di nav nav pertûkê di biçîka de ev ê ev ê dixwînin heçî qonaxekê bid. Bila ew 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 wêne bi cil û bergê kurdî bid. Mamosta cenabê te behs hindê kir ku li beriya çendîn sala keleporê me hate dizîn şilayê xelkî ve şilayê welatên dîve ku bo berzekirina nasnama gelê Kurd û te got çi sansorek ser hindê nebû ku kesek tiştekî bibe te welatekê dî ku çêdibî bû kujmekê pareyî beramber kujmekê pareyî biguherîtin. Nuke eger kesek hebîtin tiştekê folklorî bi dest bikevîtin yan hebîtin û hez ket firoşît beramber kujmekê pareyî sansorek ser wî kesî heye ku vî tiştî nebete ji derveyî welatî. Me çu rênmayê tosa nînin yanî qanûn û yanî yasa û rênma nînin. Em neşîn hefka yekî bigirin bijînê were eve bîne bo me. Çiku heger tu bêjê bîne bo me tu vê pareyekî bideyê. Bes me rêkê teyên. Yanî em em şên agahdariya wî bikin, em şên palpiştiya wî bikin, em şên rêkeka ne yanî ya ya yanî ya ya tund ku em jê wergirîn. Em bêjînê têbigehînîn rêka dam û dezgeha ku eve milkê miletî ye. Were em dişte kirin. Bila hikûmet palpişt bid bo wî. Yanî wekî mêjûa me, folklorê me jî wekî mêjûa me. Bawer bike gelek ji pertûkêt niho ji derveyî welatî yêt yêt hindekêt pertûkxana ve û hindekêt mûzexana ve her yêt vî miletî bûne xelkekê derê xistin yêt birîn. Xelkekê biyanî ye hatiye vêrê yêt kirên û yêt birîn yêt kirînet mûzexanêt xwe ve. Yanî gelek ji mêjûa me jî yêt birîn. Gelek ji stranêt me yêt birîn. Vîca hindeka hindeka yêt birîne wêrê destkarî jî yêt tê de kirîn. Stranêt me, awazêt me yêt birîne wêrê yêt kirîne yêt xwe. Waya an ne? Vîca hebûna van dezgeha û palpiştiya hikûmetê geleka giring e ku tu vî keltûrî û folklorî parêzî. Heger tu neparêzî bawer bike dê beref nemanê çit. Her çend e eva nabêjim çi nehatiye kirin. Hemî dezgeha yê hunerî û rewşenbîrî û hindek kesayetiya yanî gelek gelek zehmeteka birî bo paristina vî folklorî keltûrî lê ev e kîfayet nînin. Min divê de sindek nava bêjim ku xizmeta folklorî û keltûrî li Duhokê kirî yekî ji wa Mamosta Hecî Cehfer, Se'dallah Bamernî, Ehmed Ebdullah Zero, Rêkêş Amêdî, Ebdulezîz Xeyat, Xalid Husên, Kamîran Hirûrî eva di vê fetrê de ez şêm bêjim xizmeteka geleka baş e kirî. Hindeka pertûkê çêkirin, hindeka programê çêkirin, hindeka pîşangehê divekirin, hindek daîmen yê di koçk û dîwanê di folklorî de behs û xeberê di wa ser folklorî û keltûrî bila li min biborin hindekê dî jî çêdibit navê di wa hebin min ji bîr kiribin. Rêz û sipas bo bo wan. Ez hez kem hikûmet jî hişt û palpişt bo va bin, palpiştiya va biken. Çimku bawer bike ev navê min gotîn her êk ji wa û hindekê dijî. Her êk ji wa projeyekî jî hey. Yanî ez vê gavê bi gazî va bikem, bi dilê wa vekem ku were te çi heye, projeyekî hey ku xizmeta folklorî û keltûrî biket. Vêca di belavkirinê de bit, çapkirinê de bit, di pêşkêşkirina programa de bit, vekirina pîşangeha de bit, gêrana vîstevala de bit, an projeyekê mezin bit, evana hemiyê te heyîn û hindekê dî jî yê te heyîn. Bawer bike hindek genc jî nihoyê digehiştîn gelek giringiyê didene folklor û keltûrî, taybet ev ê niho hindek li beşê zimanê kurdî vekorîna li ser folklor û keltûrî diken û tayekê herê giring ez xwe jî dibêjim yê hatiye ji bîrkirin û wekî dibêjin piştguh avêtin tayê giya û derman an ku nûjdariya kurdewarî heta vê gavê jî yanî eger bibên berê xwe bidêne gelek fedaiyet yet yet alemê yet erebî yet biyanî gelek giringiyê didene nûjdariya kurdewarî her çende em rewacî bi wan nakin ku xelkek bi zifir teve ser wê lê wextê xwe ka miletê me yê kurd bo çareserkirina nexweşiya û êş û azar û şikestin û xelandin û gelek tişta hindek kes hebûn bi karê nûjdariyê radibûn hindek giya û dermanê folklorî eve jî keltûrê miletê me ye heta vê gavê jî hindek ji wan giya û dermana aha li parêzgeha Duhokê û dewr û bera li Akrê li Amêdiyê ev giya û dermane hindek bi kar tînin jî bes me divêt em va tişta parêzîn keyne pertûk da xelkek piştî me bêt bizanit ku em jî xidan folklor û keltûr in. Belê mamosta te behsê wan mamosta kir evêt ku. Hindek xizmeta folklorî kirî te got jî eger herekî ji van bernameyekê hey ku dilê wan de ku hez ket vî bernameyê derbe tu xizmeta folklorî bi derketin. Tu dibînî bû çi heta vê gavê ev mamostayên hêja evên te behsê wan kirî ev bername li dev wan heye heta vê gavê nederê xistiye? Eve hemî xidan neşiyan in ji alê aborî ve. Aborî ve. Yanî ger rêzgirtinan biwa mamostayê me ne bes bawir bike eve hemiya projeyê heyn û û û neşên destê wayê kurd te neşên dê çikin. Dê hêne def min dê tiştekî bêjin. Ê ez neşêm çi lê bikim. Diçine cihekê dî dibêjinê babo me ev şûlê hey kes bû naket. Diçine dezgehekî dê hinde tişta bêjin. Bes çi ye em eve ê ku dût nasîn em zanîn eve hemî xidan proje ne. Bila hikûmet palpiştiya va biket wekî min gotî bi her çi tayekê be. Her êkiş wa ka çi heye bila gazî ket ka were te çi heye ka dê çi xizmet bo filklorê key ka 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 dihok ev dihoka xidan filklor û keltor û ev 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 strane û ev dabûnerîte û ev kelûpeleyê li vêrê heta vê gavê me me govarek nînin govarek ku bila hindek bên govarê serperiştiya we bikin vî filklorî di govarê de ne bes vecemînin bila vekolînê zanistî ser bikin xelkek bizanit ka ev filklore çi ye. Bila bila govarek hebit babo bila sê heyva carekê bila şeş heyva carekê derkevit bes ne berperêt rojnama govara da dê çend biraderek nivîsîn ger rêzgirtinan biwa dê berze bit. Me divêt êk subehî bêt vekolînekê zanistî an tiştekê dewr û berêt filklorê deverê bigerêt di pertûka de bibînît, di govara de bibînît, di kesana de bibînît, di programa de bibînît, di vîstavala de bibînît. Hindek vêga vê vîstaval seranserî Kurdistanê ger rêzgirtinan biwa Ranya û li deverê dî bawer bike hindek vîstavala diken gelek dihejîne. Vîstavala Amêdiyê êk du vîstavala kirin vîstavalê herê giring hejî yanî xelkê Amêdiyê pê rabû û liqa Amêdiyê pê rabû ya partî û hevkarî digel xelkê deverê vîstavalê here mezin. Lê nizanim piştî hingî hatine rawestandin ev tişte jî nema. Yanî deverê me her êk û keltûr û folklorê xwe yê hey. Bila palpiştiyek hebit bo vî bo saxkirina van bîreweriya ne kêmtir e gêrana vîstevaleka şanoyê an vîstevaleka sînemayê an vîstevaleka werzişî an vîstevaleka hozanxwendinê ger rêzgirtinan bo hemiya. Bila folklor û keltûr jî vîstevala bigêrin. Bele. Mamosta em eger behs li van parçên şînwarî bikin, eger hat û kesek parçeka şînwarî şinîka dît, aya çi tiştek heye ku ev parçe şînwarî ew ew bîne te muzexanê yan jî ku bijîn rêke çare ew vê parça şînwarî wî ya dîtî ku hema li mala xwe de bihewînî ku bihêlî? Destpêkê ez hez nakim yanî em behsî şînwara bikin çiku şînwar cuda ye, rêveberiyeke dî hey mamosta Doktor Qasim Mamosta bes gelek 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 tiştên şînwarê tên ku ku folklorê Kurdî ye. Folklor e. Mamosta Doktor Hesen Qasim serperiştiya wê diket, şûlekê başê kirî. Bes em hindek cara bo me ev tişte tên wekî cenabê te gotî. Dê şînwarekî tişta nîşa me de dibêjit ev e me li filan cihê dîtî. Ez bêjimê dê beye dev rêveberiya şînwara mamosta ew şînwar dizanin ka ev e çi ye. Çunku rêveberiya şînwara we xerîta xwe hey. We xerîta li Dihokê hey ka kîş mewqe'êt etherî an tiştêt şînwarî tu wêrê de hene ew wan xerîta xwe hey. Lê hindek bo me tînin û me yêt heyn. Me li muzexana me ya folklorî jî me gelek parçêt şînwara jî yêt heyn. Mamosta bi xwe jî zanit, rêveberiya şînwara jî zanit. Lê me yêt paristîn li dev xwe. Her wextekê rêveberiya şînwara bêt ji me daxwaz ket ku bibete dev xwe jî em ê amade ne çunku Ya folklorî ya cuda ye ya şînwara cuda ye. Ev ev parçê şînwarî ew li dev hewe ew yanî derbirînê ji folklorê kurdî naketin? Belê ew jî her keltûr û folklorê kurdî ye. Şînwarê miletê me yê kurd e yanî hindek parçe li dev me yê tên berî hezar sala jî li dev me ye. 500 sala, 2000 sala jî li dev me li muzexanê heye. Her seyda rêveberê şînwara hat bo dev me berê xwe didanê. Ya giring ew e gelek cara biradere jî digot, gotî boçî dê muzexaneke li Akrê hebit, êkê li Amêdiyê hebit, êkê. Ez dibêjim bila niho armanca me hebî bite êk em vî folklorî, vî keltûrî em hemiyê vecemînin. Bila rexê Amêdiyê muzexaneyek hebit, hindek tişta bikeve tê de, Akrê, Amêdiyê, Şingarê, Şêxanê bila hemiyê hebin. Ya giring ew em va tişta vecemînin. Belê. Mamosta ger tu bû me bi kurtî behs ser rolê muzexanê biket niyasîna van tiştên folklorî bo xelkên biyanî. Çawa şiyaye van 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 tiştên yê folklorê kurdî nîşa xelkê biyanî bidetin? Ev xwe folklor û keltûr nasnama gelan e. Xelk bi folklor û keltûrê xwe tête nasîn. Her êkiş armancê damezrandina muzexana Duhok ya folklorî sala 98ê jî her eve bûye ku em şên folklorê xwe û keltûrê xwe nîşa xelkê biyanî bideyn. Yanî eger em bên bên berê xwe deyne di gelek cara bo me televizyona ji de diyar dibit niho miletê cîhanê evêt ne ne wî astî de ku em şên bêjin hindek milet hindek mêjûa we jî ne geleka kevn e. Bawer bike zivirine ve dabû nerîtê xwe şnîka hindek wekî em bêjin cengê xwe, adat û teqalîdê xwe an ser û berê xwe, cilkê xwe di vîstevala de ew vîstevala digêrin pêxemet çê pêxemet ew xwe bidene nasîn bo bo xelkî. Lewma rolê muzexanê, rolê vîstevalê, rolê hebûna van tişta gelekî giring e bo denanasîna miletî bo xelkî. Belê Refet Recep Serokê Beşê Keltûrî li Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî li Duhokê zor spas ku digel me de mêvan bûyî. Spas bi te jî. Belê berezan niha jî em hatine dimoya xeleka xwe evroke ji bername hewayê rojane bername êvara badinan tam û hîn û xelekeka dî û babeteke dî xwedî harîkar û piştevanê me hemiya bize bi xatira hewe.